Leyla Zana niha li kêleka min e. Hûn ê niha dengê wê bibîzin, peyama wê bibîzin ka ew di derbarê vê pêvajoyê de çi difikire, wê bi xwe ji me re bibêje. Tu bi xêr hatî xanim Leyla Zana. Xêrdar bin, xêrdar bin. Me gelekî bêriya te kiribû. Hay spas. Ji zû ve tu ne diyar bûyî. Em kêfxweş bûn bi dîtina te. Ez hez dikim tu destpêkê peyama Newrozê bikînî temamê Kurd û Kurdistaniyan, piştre em ê di derbarê pêvajoyê de jî biaxivin. Belê ez jî Newroza we hemiya pîroz dikim ê kedkarê Rûdavê ê li hemî aliyê Kurdistanê ê gelê me yî qedirbiha. Hemî kesê me yî ku li em bêjin li diasporayê ne Newroza hemiya pîroz dikim. Kî dixwaze Newroz bibe cejn ji wan re ez Newroza wan pîroz dikim. We destpêkê de got zû de tu nexuya bûyî sala parî el vê qadê bû. Mebesta min mizgîniya vê demê da we. Niha bi rastî Newroz bi kedik bê navber hate îro. Ez bawer im Newroz wek hemêza dayikê dîrok, çand, huner, felsefe û siyaseta miletê Kurd di hembêza xwe de parastiye heta îro. Îro em bi yek dengkî ne, bi yek dilkî ne, bi yek nêrînkî ne. Ew nêrîn çi ye? Nêrîna aşîtîkî bi rûmet e. Di vî warî de ez ji hemî evê ku tekoşîn dane û miletê Kurd anîne vê merhelê, ez ji hemiya re spasiya xwe tînim ziman, mineta xwe tînim ziman, ez ji wa cangoriya re dibêjim ciyê we her tim ronkayî be, we mîrasik xweş ji me re hişt. Me dixwest we jî îro bidîta. Lê we xwe kir goriyê vê îroyê. Ji bo ku Newroz qedirê ku heq dike bê pîrozkirin gelek cangoriya di vê rêyê de jiyana xwe da. Em ji teva re minetdar in. Ji dayikê we û bavê wan re minetdar in. Miletê me miletîkî aşîtîxwaz e. Miletê me tu car şer nexwestiye bi rastî. Belkî loma hewqa tiştî li serê wî qewimîne. Lê gava êrîş hatibe ser singa wî nefsa xwe jî parastiye. Ew jî mafê her qewimî ye û mafê her em bêjin tiştê bi rih e. Belê. Çûkî jî gava binêre meriv hêkik ji hêlînayê derdixe pey meriv dikeve dibê hêka min nebe. Hemî tiştê bi rih nefsa xwe diparêzin. Kurda jî heya îro nefsa xwe parastiye. Îro vê sedsala nû esra 21î ez bawer im Kurd indî karin di nava yek deqekî de dengê xwe bibin cîhanê. Ev tiştik pir mezin e. Şoreşa teknîkî em pir bi kêrî Kurda hat. Hîvîdar im ê ku teknîkê ava kirine nebêjin ka em dev jê berdin. Ji ber ku Kurda baş bi kar anî. Belê. Wek televîzyon û û her wekî din gelek baş bi kar anîn. Ez vê demê de ji zimanê çapemeniya Kurd hemî çawa bêjim hîvîdar im. Ji ber ku cara yekemîn e zimanê çêker bi kar tînin. Ev piçik jî hem pîrozayaya min e ji we re, piçik jî rexnê min e ji we re. Belê. Ji ber ku çêkirin gelek zehmet e, belakirin pir hêsan e. Îro çapemeniya Kurd bi yek dengekî ê çêkirinê ye. Wan jî ew jî dibînin ku li Rojhilata Navîn qismê çalek, Ê demokrasî xwestin, ê azadî dixwazin, ê ku xebata wî dikin bi çalekî miletê Kurd in. Belê. Em bûne hêvî ji ê bindest hemî re. Em dibên em li ser warekî dijîn, Kurdistan mala me hemiya ye, em ê cidayê nava xwe de weka nefsa xwe biparêzin, bira kes gumana neke. Di vî warî de ez ji rayedarê Kurdistanê hemî re jî spasiyê xwe tînim ziman. Aşîtî ne tiştek hêsan e, xebat lazim e, biryar lazim e, sekinkî xurt lazim e. Leyla xanim te behsa çapemeniyê kir, tu Rûdawê çawa dibînî? Tu dişopînî? Rûdaw ji. Dema ku em bêjin Serok Apo bang kiriye heya niha dişopînim, xetek rast de dimeşe, ez we pîroz dikim. Hêvîdar im ku vê xeta xwe kûrtir bike, firetir bike û bi encam bike. Wê demê em bêne ser pêvajoyê. Biryar bû tu jî biçî Îmraliyê, çima tu neçûyî? Bi Xwedê kî wî biryarî girtiye nizanim, haya min jê nîne. Haya te jê tune ye ne? Haya min jî nîne. Behs hebû, behs hebû. Ez ser şexsan nasekinim. Niha a ku em pê kêfxweş bibin, tiştê ku hatine Gotin bên kirin. Em li pey kirinê ne. Şexis di doza Kurdistanê de piçûk dimîne. Ji ber ku dozik gelek fire ye, gelek mezin e, gelek kûr û dûr û hûr e. Ji ber wî çi bi kî dibe bira bê çêkirin nav ne muhîm e. Ez wî çavî dinêrim. Niha Rêberê PKK Abdullah Ocalan banga xwe kir. Pêngava pey wê de wê çi be, divê çi be? Pêngava pey wê de ê ku heya niha ji me xeydan in, me tune dihesibandin, gere ew gavekî bavêjin. Ji ber ku rê û rêbazê demokratîk û di warê siyasî de pêşiyayî ve nebe, hinek encam nayên girtin. Tenê bi axaftinê nabe, kirin lazim e. Divê dewlet çi bike Leyla xanim? Dewlet gere şert û mercî wî sererast bike ku yek yekser karibe. Em bêjin alîgirê xwe qayîl bike, heval û rêhevalê xwe qayîl bike, karibe bi wan re pêvajoyê ji nû de em bêjin toximkî avêt ji bona ku bibe tene û ji bona ku ji hemî kesî re bibe mal, hewceye pêşiyayî bê vekirin. Ê ê ku em bêjin rayedar dizanin wê çi bikin. Belê. Gere bi lezgînî bikin. Dewlet Bahçelî daxuyaniyek da, dibê bira pkk meha Gulanê were li Malazgîrtê kongra xwe bike. Meqûl e ev dibe? Niha xwezika xwezika bibiya lê şert û merc ne destê pkk de ne, ne destê gelê Kurd de ne. Di destê wan de ne. Gava ku bingeh amade be Em jî hîvî dikin ku tiştek wisa bibe. Belê. Peyama Serok Barzanî hate xwendin. Peyama Serok Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê ji bo Newroza Amedê hebû. Hûn van peyaman û hatina wan bo vê derê çawa dibînin? Ez her diya jî Newroza wan birêz Kek Mesûd jî û birêz Nêçîrvan Barzanî jî pîroz dikim. Bafil jî pîroz dikim. Cara ewle peyama wan hat. Hîvîdar im Newrozek din ew bi xwe li vir bin. Wê bibe wê bibe şayîkî mezin ji bo hemî Kurdan. Belê. We guh da peyama Serok Barzanî we çi jê? Bi Xwedê ez negihiştimê ji ber ez ji riya dûr hatim. Ez piçik dereng hatim. Lê ez ê bişopînim. Em ê di dema pêş de bibînin careke din Leyla Zana bi awayekî çalak di nava siyasetê de. Niha bêtir ciwanê me em wan derdixin pêş. Gava ku pêwîstî çêbû ez jî destê xwe dikim binê wê barê yanî em wisa bêjin. Lê zêdetir meselen weke berê em ê bibînin gelo dema pêş de ji ber pêvajo jî hate guhertin. Mesele em bêjin ne şexsî ye tu zanî ez endamek partiyê me. Şikir rêveberê partiyê hene, wekîlê partiyê hene, serekê bajarê rêxistinê hene. Ez divêm gava hewce bû ji xwe ew ê bi xwe alîkarî bixwazin çi ji destên bê ez ê bikim. Wek ez bêjim wek welatparêzkî ketkir dîsa çi ji ser milê min tê em dikin. Ev du sal e zêdetir e ku di vî warî de di warê dîplomatîk de, di warê civakî de, di warê em bêjim rêxistinî de çi ketiye ser milê me me kiriye ji xwe. Di wî warî de ji kek Nêçîr re jî spasiya xwe tînim ziman wî jî pir alîkarî kiriye. Leyla xanim meselen Xelk jî, medya jî, em weke rojnamevan jî dixwazin zêdetir te bibînin, bîr û rayên te wergirin. Weke ku hinekî tu xwe ji ragihandin û medyayê dûr dixî. Çima gelo? Niha her tiştek di wexta xwe de dipije. Dema ev teknolojî wiha pêş ket ez li zîndan bûm. Gava ez derketim telefonê destan min nikaribû bi kar bînim hê jî hîn nebûme. Ji min re sar tê. Ez gava nava çavê însan nebînim ji min re mekanîk e yanî. Ji ber wî ê min hestê min û em bêjin fikrê min li rex hev dimeşin. Yek ji yekî kêmtir nîne. Ger ez çavê însana bibînim hêja biaxivim. Ji ber wî bi rastî nava min û teknîkê ne pir xweş e. Ew jî kêmasiya min e. Wê demê dema pêş de dema ku em daxwaza hevpeyvîna bikin wê em ê karibin bersivekê wergirin. Şert û mercên min hebin ser çavan. Ser çav neyêşin. Li pêş de bernama te de heye seredana Herêma Kurdistanê bikî? Demek hevalê Başûr ji me tiştek pirsî. Gotin çima tu nayê Başûr? Min got dema Kurd ji hev aciz dibin ez jî ji teva aciz dibim. Kingê Kurd nêzî hev bûn ser ser û çavan. Kurd îro nêzî hev bûne ev dilxweşîkî mezin dide min. Çi dema bixwazin ez karim herim. Bi xêr bê kengî tu werî. Dema tu li vê qerebalixê dinerî, li ser stêcê dinerî Kurd ji gelek aliyên Kurdistanê hatine. Tu hest bi çi dikî? Ez dilşayîkî mezin dijîm ji ber ku gelek xebat hat kirin di vî warê de. Ji bo hestê Kurdan nêzî hev bibin ji ber ku mixabin Kurdan ji hev dûr xistine. Wek malbatkî ku tu bikî çar ode û her yekî têkî odekî. Nehiştin bi hev re dayînstendin bikin. Hev nas nekirin. Ziman ji hev dûr xistin. Çandê ji hev dûr xistin. Îro tu Kurd raqibê Kurdê di nîne. Hemî şirîkê tekoşîna azadiya gelê Kurdistan in. Gere bi vî çavî li xwe binêrin. Ez bi vî çavî li wa dinêrim. Piştî ku azad bûn miletê me kîja xwest bila fermo derkevin pêş ser ser û çavê me. Belê. Peyameke te ye taybet di vê demê de ji bo aliyên siyasî yên Kurd heye gelo ji ber di pêvajoya aştî û çareseriyê de yekdengî, hevdengî Ez her tim dibêm di hundir de pirdengî û pirrengî, li derve yek dengî yek rengî. Ji ber ku Em ne li erdnîgarîkî hêsan dijîn. Ji ber wî gere di warê dîplomasiyê de, di warê civakî de, di warê siyasî de em heta karibin em zêdayiyê xwe derxin pêş. Em neyîniyê xwe dernexin pêş. Belê. Ev xwestina min nîne, ev rica min e ji hemî rêxistinê Kurdistanê. Ji ber ku gel ji xwe yek e. Ti tengasî di nava gel de tune. Di warê rêxistinî de reqabetik heye. Îro ne roja reqabetê ye. Îro roja ku em kêmasiyê xwe bi hev re ji holê rakin. Leyla xanim, peyama te ji bo Serokkomarê Tirkiyê çi ye? Ji ber piştî cejnê wê şanda dem Partî jî bibîne. Peyama min ji bo Serokkomarê Tirkiyê gelek zehmetiyê mezin li pey xwe hişt. Ez dibêm bi lezgînî te gelek rê vekir li ser erdnîgariyê. Riya herî pîroz û maqûl riya aşîtîkî bi rûmet e, bi lezgînî wê rêyê veke. Tu jî naxwazî di wê şandê de cî bigirî ku diçin Serokkomarê Tirkiyê. Niha çi bikeve ser milê me ez em karin xwe bidin paş. Doza me hemiya ye. Yanî ji te were xwestin tê jî amade bibî di wê şandê de. Belê. Ez gelekî spasiya te dikim bi rastî ku tu li vê derê li me bûyî mêvan. Û hez dikim di dawiyê de jî vê jî bipirsim. Tu daxwazeke te ji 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 Serok Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê heye ji bo ev pêvajo bikîje encamekê? Daxwaziya me ew e ku Kek Mesûd di warê temenê xwe de jî temenê wî dirêj be û weka zarok û birayê xwe li hemî rêxistinê Kurd binêre. Û pêşiya teva ki heya niha ket daye pêşiya teva jî veke. Gelekî spas. Rola wî mezin e. Belê. Dest xweş. Gelekî spas. Ez spas dikim ji we Em kêfxweş bûn tu li Rûdawê bûyî mêvan. Hêvî dikim berdewam be. Her tiştik wextik hûyê ye. Gere roja Newrozê biya. Ez ca di Newroza gelê me hemî pîroz dikim. Serkeftin daxwaz dikim. Ji we re jî serkeftin daxwaz dikim. Zor zor spas. Hûn karkî pîroz dikin. Vî karê xwe bidomînin. Hêvî dikim hûn ê hûn ê rêxistina bînin nêzî hev. Zor spas. Ji ber karê. Karekî giran te da ser milê me. Zor spas. Îro îro quweta yekemîn medya ye. Berê quweta ji hev diqetandin digotin aliyê yasayî û aliyê rêxistinî wan îro quweta yekemîn medya ye. Medya karê xwe baş bike ji xwe di nava gel de ti astengî tune. Wê rêxistin jî bêtir nêzî hev bibin, wê karibin pêşerojkî bi rûmet, pêşerojekî azad, pêşerojekî rengîn. ji gelê Kurd re diyar bikin. Hêviya te bi vê pêvajoyê çiqas e Leyla Xanim? Yanî. Hêviya min, hêviya min bi xwestina gelê me heye ku gelê me sekinkîkî xwe xurt dide nîşandin. Tekoşîn bi dawî nebûye, şêwaz hatine guherandin. Ji ber wî bar girantir bûye ji bo hemî kesî. Yanî vê carê bi rastî wê aştiyeke mayînde pêk were li Bakurê Kurdistanê. Hêvî dikim. Serê her tiştî hîvî ye. Gava meriv hîvî kir, meriv li wê gorê xebat jî dike. Belê. Ez gelekî spasiya te dikim careke din. Ser çava re hatî. Zor zor spas. Bi xêr.